کریارên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û hêzên wêniyên çekdar di van rojên dawî de ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê yên sax derbas kir û li dijî şehîdên ku di serhildana 12 Adarê de ketine destpê kir. Ku piştî derbasbûna 10 salan li ser serhildana 12 Adarê, PYD û hêzên wêniyên çekdar goristanên şehîdên wê serhildanê vekirin, paşmayê wan an gor û fatên wan ji bo goristanên şehîdên YPG veguhest. Ku beriya çend rojan çekdarên YPG li bajarê Serêkaniyê gora şehîdekî serhildana Qamişlo vekiribûn û rûfatên wî ji bo goristaneke YPG veguhestibûn. Pismamekî şehîd Nur İbrahim Başhelmella nexwestnavê wî bê eşkere kirin, ji arkê re got, hêzekî bi ser PYD ve gora pismamê wî Nur İbrahim Mella bi zora çekan vekirin. Paşmayên wî an gor û fatên wî ji bo goristana şehîdên YPG ya bi navê goristana Kefrî veguhestin. Efkarên PYD ne tenê li bajarê Serêkaniyê hatine kirin, lê li bajarê Qamişlo jî yek û serhildan jê destpê kiribû. Hêzên YPG beriya du rojan 11 gorên şehîdên serhildana 12 Adarê vekirin û rûfatên wan ji bo goristana şehîdên YPG ya bi navê Delîl Sarûxan hatin veguhestin. Çalakvanekî bajarê Qamişlo wî jî nexwestnavê wî bê eşkere kirin, ji arkê re got. Heta niha termê 11 şehîdan hatine vekirin û malbatên wan jî naxwazin ew bên veguhestin, lê PYD bi zora çekan karê xwe dike. Herûha li bajarê Dêrikê jî çekdarên PYD gorên şehîdên serhildana 12 Adarê vekirin û termên şehîdan ji bo goristana şehîdên YPG ya bi navê goristana şehîd Xebat hatin veguhestin. Hêjaya gotinê ku malbata şehîdekî serhildana 12 Adarê di roja servegera dihemîn ya bîranîna wê serhildanê ji arkê re gotibû ku saziya tevgera Civaka Demokratîk ya ku bi navê tevdem tê naskirin ji wan re gotibû ku wê rûfatên şehîdên 12 Adarê ji bo goristanên YPG wê bên veguhestin.